Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Divê em tavlê li İsraîlê bixin. Ji niha pêde em tu dem û wextê wenda nekin, divê ev çeteya terorîsta ku ji rêderketî ji aliyê Tirkiye ve were lêxistin. Ma wan bi resmî negot ku Tirkiye ji bo wan ji Îranê talûkettirê. Ma beriya niha negotibû endam û mensûbên Hamasê Tirkiye jî di nav de li ku derê bin wê wan bikin hedefgirtin. Lê divê em van gotinên dewleta Sîyonîsta qirkerên ji bo ewlehiya xwe ku Tirkiyeyê wek talûkeya mezin dibînin paşguh nekin û gotinên wek ji rêzê qebûl nekin. Ev tê wê maneyê ku di demek nediyar de dikare bi yek carî êrişê hemû tesisên ku damarên Tirkiyeyê ne, bi taybetî jî tesisên nükleeriyên a Quyiyê bikin. Fikra ka em bibînin bila êrîş bikin, em ê jî êrîş bikin, bêşik û guman ji bo Tirkiyeyê bi dawî bûn û qedandinê, westandin û xûkuştinê. Başê gelo İsraîl dikare dînkiyeka wiha bike, hema wisa xwe jî ev yek dibe. Dibe ku ew balafirgeh û pirên me bilxasa sanayiya me ya parastinê hilweşîne, ma aniha bahsa vê yekê nakin. Ji bo Xwedê Tirkiye li benda çi ye? Berdêla wê çi dibe bila bibe? Divê Tirkiye tavlê û demildest herdest û baskên vê kustehên eşqiyaya xwe ku dibe ku xwe bigihîne me bibire. Hem Tirkiye di salên dawîn de ji bo emniyet û ewlehiya xwe li dûrê sînorên xuyên heye îlan nekiribû. Tu li benda êrişê dijmin nesekinî çû di cî de îmha nekir. Ma çû Sûriyeyê û Iraqê ev yek îlan nekir û müdaxaleya terorê nekir. Divê em ji êrişên ku ji teref rejîma îşgalê ve li ser Îranê hat rastkirin ji xwe re dersan derxînin. Helbet kesên ku vê welatê îdare û bi rê ve dibin van tiştan ji me baştir dizanin. Lê divê raya giştî xel ji bo vê yekê baş bê amade û hazir kirin. Em zû tev bigerin dijmin hêj tevnegeriyayê, em di cî de îmha bikin. Ji reynê vê yekê jî tu rêyek ji bo me tune ye. Hay jî xwe hebe, mesele ji meseleya Gazayê wê de tirê. Rewş hatiye dereceya gelek cuda. Vî eşqiyayî Tirkiye ji bo xwe tehdîda herî mezin îlan kiriye. Ji ber vê yekê divê Tirkiye çi dikeve ser millî wî tavlê û derhal mesuliyetên xwe bicîbîne. Di van hîs û hîsiyatan ez îna her kesî mübarek û pîroz dikim.